Hejmara beyannameyên deynan li ser masaya muxtarê navçeya Enqerê zêde dibe û lîsteya deyndarên dikandaran mezinahiya krîza aborî eşkere dike ya ku hilbijêrên Tirk di mehên beriya hilbijartinên serokatiyê de rû bi rû mane. Elî Gulpinar, muxtarê yek ji taxên çîna karker yên paytextê Tirkiyê, dibêje ku hejmara hişyarî û bangkirina ji dadgehan ku ew rojane verdigirin du qat zêde bûye û gihiştiye çilan di du salên borî de. Muxtarê herêmê dibêje ku gelek sedem hene ku xelk êdî nikarin deynên xwe bidin. Muhtarlar bırakılan. Sedema serekî ya hişyariyên bo ofîsa muxtarî hatine şandin ew e ku ew kes yan ji ber tengasiyên aborî mal, jin û zarokên xwe hiştine yan jî deynê xwe nedane, îflas kirine, şer kirine an jî tawanek kirine. Di bin van hemûan de sedemên aborî hene. Xwediyê dikanek biçûk Mehmet Çolak dibêje, Êdî gelek zehmettir e ku mirov deyn bide xelkî, ji ber ku deynên malbatan di asta herî bilind de ye û çi garantî jî nîne ku ew dê bikarin deynên xwe paş de bidin. Ya veresiye isteyenler çok. Gelek kes hene ku deynan dixwazin, lê em nikarin bidin her kesî. Hin mirovên hêja yên ku min berê deyn dida wan, tiştên xwe li ber çavên min li kamyonekê bar kirin. Min nikarîbû pereyan bixwazim, min nikarîbû pereyan ji wan werbigirim. Wan deynên xwe neda. Ji taxê koç kirin û çûn. Gelek kes hene ku deynan dixwazin. Niştecihê Enqerê û mişteriyê deyndar Nuh Bilal jî gazindan derbarê zehmetiya aboriyê dike. Ekonomî durumu. Rewşa aborî xerab e. Qet ne baş e. Em ne kêfxweş in. Ev çend sal bûn baş bûbû. Em kêfxweş bûn. Lê vê dawiyê rewş ji bin kontrolê derketiye. Rêjeya hewalsanê an jî enflasyona fermî tenê di sala borî de 85% bû. Rêveberê Bankê yê Sereke dibêje nirxê deynên kesane yên nehatine dayîn di navbera meha Adar û Îlûnê de ji 17 milyar lîreyan bilind bûye 29 milyar lîreyan. Pirsgirêkên aborî yên herî dawî yên Tirkiyê dest pê kirin dema ku Recep Tayyip Erdoganî di Îlûna 2021an de Banka Navendî da zorê ku rêjeyên faîzê kêm bike da ku li dijî enflasyona bilind tekoşînê bike. Lê ew helweste dijî têgeha aboriya standard bû û veberhinêrên biyanî ji Tirkiyê dûr xistin. Cetûzel, Dengê Amerîka.